Duhok ku ya hevsinûr e digel welatê Tirkiya, bi hêceta hebûna pkk herdem bûye armanca bûrdûmana firokên cengiyên Tirkî. Di mawê du salên borî de bi dehan gund hatine çolkirin û rûberekê mezin yê daristanan hatiye sotin û ziyanên giyanî û madiyên mezin gihiştine xelkê parêzgeha Duhokê bi giştî û her du qezayên Amêdiyê û Zaxo bi taybetî. Her du hikûmetên Herêm û Iraqê jî bêdengî hilbijartiye. Berî çend rojeke ew sê serokatiyê Eydiyê Iraqê rûniştinin ser mesela bûrdûmanê Îsraîlê ser Heşd Şe'bî. Erê bo çî dê bo wa rînin û bo vê menteqê di Kurdistanê narînin. Rojane xelkê me yê tête kuştin vêrê, muşkîlê çêdibin, gundên me vê gavê ev e sê eşîret vê gavê bêbar in ji menteqê xwe wekî Nêrwe, Rêkan, Doskiya. Yanî ev tişte divê çarek hebît. Çarek hebît. Ma heta kengî ev alem edê di va mucemea de, di vî halî de bît û vê nexweşiyê de bît û ere ev gundên me vêrê ev vêrê em neşên du pêngava pavên. Hale em ê hesaba sicnê de sicnê. Devera Şêladizê ku siruştekê ciwan heye û jiyara xelkê wê li ser çendîn giya û berhemên çiyayî ye, Lê xelkê wê deverê hatiye dorpêçkirin û gelek cih lê hatine qedexekirin û bûrdûmana berdewam ya deverê xelk ji gundên wan dûr êxistîne. Em şemzorî bo hikûmeta Tirkî ya dagîrker û rastî me çi hêvî li hikûmeta herêmê nîne bo me tiştek wî. Rastî vê govê nêzîkî 180 gundo li devera nêvewrêkan heta vê govê Têne bûrdûmankirin heta vê govê jî lêdonek me ji serokê herêmê ne serokê hikûmetê me nedîtiye rastî. Em vê yekê jî bo me çi hîvî hikûmeta Kurdistanê nemaye Kurdî û Kurdîniyê rastî vê govê me bes hîviya hikûmeta Iraqê heye û parlemanê Iraqê şêt bo me tiştekî biketin em daxwaziya xwe bigehîne serok wezîrê Iraqê û kak Berhem Salihî. Di mawê borî de nêzîkî 20 kesên sivîl bûyne qurbanî bûrdûmana firokên Tirkî û şehîd bûyne. Her dîsan 20 jinên dugiyan bi heman eger zarokên xwe ji dest dayne û dan emrek jî tûşî celtê bûye û giyanê xwe ji dest daye. Teqrîben nêzîka 20 kesekan e. Yê totiye şehîdkirin xwe di tealê şela cihê bite biheşt. Yê dîtir yanî tirs û lerzê heta bêjinê teqrîben nêzîka 20 biçîka yanî lekûne binê ji zikmayî de yê mirî. Tirs û lerza top û teyara ev ê tindav serê xelkê Şêrazê û Sîriyê hatî û pîremîrê jî celte lê dat ji ber wan top û teyara û dengê wan ev ê nexweş ev ê bi tirs ew jî çû bira dilovaniya Xwedê Xwedê Teala bi şehîd hesêb ketin. Li vê domahiyê bûrdûmana firokên Tirkî li nêzîkî deverên Akincî bûne, hevwelatî bêzar kirîne û zerer û ziyanên mezin jî berkeftîne. Hikûmetên Tirkiye û Herêma Kurdistanê jî hebûna PKK'ê li deverên sinorî bi hêceta bûrdûmanan didanin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Nahiya Şêladizê.